Belê bînerên me niha jî nûçeyeke din ya girîng bi we re parve bikim. Desteya Siyasî ya Naverast û Rojavayê Sûriyeyê rêveberiyeke siyasî ya herêmî ji bo Perav Hums û Hemayê ava kiriye. Li gorî desteyê armanca vê rêveberiyê ew e ku Sûriyeke demokratîk û hevgirtî ava bike. Desteya Siyasî a Naverast û Rojavayê Sûriyeyê bi daxuyaniyekê ev sazûmaniya nû ragihand. Desteyê got ku piştî zilm û binpêkirinên mezin li dijî gelê me pêk hatin ev rêveberî pêwîstiyek e. Yek ji armancên vê rêveberiyê avakirina sîstemeke federal ji bo hemû welatiyan bêyî cudahiya ol, nejat an herêmê, edalet û azadiyê ye. Her wekî dibêje ku ew daxwaza dadmendî wekheviya civakî beşdariya civaka sivîl di biryara siyasî de bi destxistina mafên jinan û parastina pirçandiyê dike. Dawiyê desteyê diyar kir ku ew li benda Sûriyeke nenavendî ne ku sîstemekî federal e û aşîtî, ewlehî û geşepêdanê peyda bike.